Li ser pişta manîfestoya şoreşgerên ji pîrgirî hatiye nivîsandin. Pankarta spiya demsalê daket, tarî bû her der, girtî bûn pencere. Mawê min bi biharê bixapînin, biçûkan an jî bi pirtûkan. Deriyên ku ez digirim xapandinê min in, yên min. Gurên min ên spiyên çirûskdar, birayên min ên esîl. Piştî ku erd xera bû, ji çi nefret bikin jî feyde nake. Ku ve biçim wexta ku xerîta di nav nexşeyan dibe. Ne payîz e zerbûna pelan, mezinbûna neynûkan jî ne mirin e. Min qiyamet nas kir û xiyaneta qibleyan, me çawa baz dida ji ber kişana ezmaniyê. Miriyên ciwan rojnivîskên şoreşan digirtin. Yek xwîn dizanî û tenê min dizanî nirxeya xebatên rotayî. Hat, ewa ku me digot qey dawî nayê. Me girt û guhdarî kir. Bawerî hevalê me yê xayîn bû. Ey birano, ey birînên hev, niha gotineke min ji we re heye. Navên xwe ji bîr bikin. Wê ji pêlên lerzok pêve çi daye we? Ma her der ne roj û tav bû. Ma ne ew bû ku qalik şikestibûn. Hêvî bi qirçên pêçandî hatibûn qîrîn. Vêga em bêjin silav ji we re, an jî xatirê we. Ey birînên min ê sar, çavên min ê hêrsbûyî, çokên min ê ku digotin qey em natewhin li ber xwe. Her tişt bi peyvekê dest pê kir. Peyv sihr bû. Jîn jî qebûlkirin bû ancaq li dinyayê. Tarîxên nivîskirî ji bîr bikin. Tarî ji rojê bêhtir vedibêje. Tenê pirseke min ji ehmeqên demê re heye. Ey aqilmendno, ez ê çi ji bîr bikim? An jî ez ê çi bi bîr bînim? Ey tiyên berê! Dengxweşiya çîroka avê ye ev. Peyv diqete û kanî tên girtin.